Karsazên Bakurê Kurdistanê li Amedê li Cemiyeta Rojnamevanan ji raya giştîra bangeke hestiyariyê kir ku di pêvajoya hilbijartinê de tu kes nekeve di nav tevgerên xeter û aramiyê xirab neke. Karsazan bang li rêveber û serokên partiyan jî kirin ku dema bangeşiyê de zimaneke guncav bikarbînin û berpirsyariyên xwe bizanin. Kesê ku ve kampanya hilbijartinê dimeşînin siyasî partiya hakikaten gerekî viya jî bihesbînin ku belê heştê Haziranê jî heye. Piştî vî jî însan karibin rêyê hev binêrin, li wê gorê xeberdaniyê xwe bikin, li wê gorê axaftinê xwe bikin ku civak ji hev neqete û di nava civakê de ev axaftinê wan nebin sebebê alozîya û nebin sebebê dibendiyê. Karsaz dibêjin ji bo ku demokrasî ser bikeve, pêwîst e hemû partî rêza hev bigirin û ji pîvanên demokrasiyê jî dûr nekevin. Her wiha rêzê ji nasname û nirxên hev re bigirin. Bê hîle, herkes bi îrada xwe rihet re ser sindoqa oyê xwe bavêje. Piştê ku awa bi durumekî awa da hilbijartin çêbû, çi sonuç jî derkeve lazim e herkes ji vî sonucê re jî saygî nîşan bide. Di hilbijartinên dawiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de gelek caran di bangeşî û di hejmara dengan de şer û pevçûn derketine. Di van şer û pevçûnan de gelek birîndar û mirî jî çêbûne. Karsaz jî ji ber ku bûyerên bi vî rengî dubare nebin, banga berpirsyariyê li hemû aliyan dikin. Karsazên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku pêwîst e dema encamên hilbijartinan werin îşkerekirin, di derbarê encaman de ti şikek û gumanek dilê ti kesî de nemîne. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.